Ev der gundê darbiye, u tê de heştemal hene. Gundê darbî li ser navçeya Bağları ya Amedeye û 30 kilometre jî nêzîkî Amedeye. Avî bi zorî jî dikir. Pênc mehên ku di vî gundî de av tune ye. Gundî, şuştin, paqijî û xwarin jî tê de hemû pêdiviyên xwe yên avê ji kaniyê bi galon û gumguman dikçînin. Barê kişandina avê jî li ser milê jinan e. Ava ava me tunem ji xwe re piya derin tên zivistan bijî av tune ye, em tînin desta çeka dişon. Belak av tune ye gem makînê xwe bişixulînin. Gel mavîn em royê 20 cara derin vira ji bo heywana tînin vedixwe. Em wer derin tê em bi piya dibin. Tiştek jî tune em pê bibin li ber malê ne nîzîkî jî pir dûr e mala me jî dûr e. Gedem ede jî tune êbînin, ê çûşka jî tune ew jî bi misînê tên dibin. Pir dûr e jî. Wî avê dê di navê xwarin heye em duya di biqîmê gişa jî nake. Vala dibe em heyatê jê dibin bende jî sekine. Gundiyan ji bo çêkirina avê daxwazname daye şaredariya Bağlarê. Çend rojberê peywirdarên şaredariyê hatine gund û lêkolîn kirine. Ji gundiyan re gotine di çavkaniyê de av miçiqiye tiştek û em bikin tune ye. Belediye dibe di qaynaxê de av qediyayî dibe tiştekî em bike tune ye. Belediye viyaj mera dibe dibe av di qaynaxê de tune ye. Wiçaxa belediye nikanibe em însan normal vatandaş em çavî bînin. Em dixwazin yani bi viyara eger yetkilî kî se êkanî bi bira ji me ra avê bînin yani. Em perîşanin miletê me ew ê ava zaro û jin eyê werin herin wê derê kanî wedî çiqa dûrê ava wê netemîze. Û em ji kêra dibê kesik mesela dibe çê nabe dibe em nikane. Çend cara me aniyî hatine mêzekirine dibe av tune ye. Em jî dixwazin ji me ra yetkilî kî ji me ra avê sontaj kêliqe ya tişkî mesela em wiya dixwazin. Derdora kaniya ku gundiyên darbiyê jî av dikişînin vekiriye. Ev jî xetereya nexweşiyan bi xwe re tîne. Gundî dibêjin hêj ku li gund nexweşî derneketine, divê rayedarên şaredariyê pirsgirêka avê çareser bikin.